Gazine rijî ez diya şeng û torê, sirperî pir şeng û horê. Bisk bi çogan zêr ji porê, rengê masî ketme torê. Her du ebr û birnejorê, sed spas ku ez li gorê. Wê ji min dil bir bi zorê, lê me davik lê feda ye. Şox û şengê rû ji pengê, mêr ku jê awir pilingê. Dêm spî ebrû ji yengê, gawirê mirwet firengê. Rûspî wek şirş û pengê, zêr û cê nîktêne cengê. Perşikestî ketme çengê, dilberek bêbext û raye. Mêr ku je bê ra û bext e, xwinxorek dilxurt û sext e. Xusrûwa zêr tac û text e, mêr ku ja bê tîr û rext e. Min dil û candan e next e, wê bi min gotîne wext e. Min divê ez bême rext e, ew çi bê jî ew rewa ye. Hate rex min lêvşîrînê, çîçeka baxê evînê. Melhema dax û birînê, xuzma da min xemrevînê. Sotin û ah û enînê, min gihan Mosko û Çînê. Têr nebûm hê ez ji dînê, zû li pey wê hatî daye. Dayeko hatî li pey wê, dane min sed camî mey wê. Şîreya tiriyê li mey wê, dane me bê deng û dey wê. Xweşkirin pê dax û key wê, got nizanî mat û qey wê. Agir û pêt û cefa ye. Derdê lê her ew tabîb e, agire lê ew hebîb e. Min tenê qey ew nasîb e, lew ji derdan dil kesîb e. Mê li hawîr sed reqîb e, karê wan şoxan xerîb e. Kes nedî û pir ecîb e, dijminê şêx û mela ye. Dijminê şêx û mela ye, lê tenê ketme bela ye. Wek Hüseynê Kerbelayê, kuştiyê çol û felayê. Hêj diber qal û belayê, bersiva min da bilayê. Awirek da min godayê, guh medê ew bêwefa ye. Zêverî ew hate ser min, perdeya şermê ji ber min. Rakirû dayek nezer min, awirên şoxan çiger min. Goderabe wer li ber min, devî bir zêrguher min. Bê fehêt û tirs û şer min, ez ketim baxê gulaye. Bêhişim ez çûm bi berda, serxweşim min zû xweber da. Ketme nav baxan û werda, dev ji vê payê me berda. Pir bi gef wek pîremerda, ta ketim ez xweş di berda. Xweş bi kurman cî xeber da, goceger xwîn jîn wiha ye. Agire yan penge av e, kûr û dûr e bê perav e. Pêlûger wê pir belav e, bê bihir kes naçî nav e. Dilketin wek tor û dav e, ê ketî ja nazirav e. Derdekî wa bêdewa ye.